Êwar baş binêrên hêja em piştî bimehan ji ber nexweşiyê carekê din digel venin di diyaloga akademîk de. Îşev mêvanekê min hêja heye roj Giresun rêveberî giştî ya Ravest e. Ravest çawa ku ji bernameya berê ku bi reha rûvayolî re me kirîbû hûn dizanin li Siha Kurda di nava qada civakî de lêkolînên li ser meylên siyasî, sosyal, kulturî ya zümreyên sosyal ya Kurdistanê civaka Kurdistanê ev dikin, lêkolîna dikin di nav xelkê de ne. Em giringiyekî mezin didin ji bo vê karê wan û her tim dixwazin encamên raporê wan, encamên lêkolînê wanê empirîk li vir gengeşe bikin, di nav civaka Kurda da nas bikin. Em bizanin di nav gelê Kurd de rojevên Kurda, problemên Kurda ya ku Kurd bi xwe weka sosyolojîk hes dikin ew çi ne? Ne tenê rojevên îdeolojîk, rastiyên zanînên polîtîk yên ku ji aliyê navendan ve tên sepandin lê bi rastî gel bi xwe problemên xwe çawa dibîne, gel bi xwe ji bo vê rojevê wî çi ne? Rojevê wî çawa tên guhertin? Em ji bo ku wan tiştana analîz bikin ez giringiyekî mezin didim karûbarên xebatên Ravestê ku bi rastî di mercên ne hêsan de vê karî dikin. Di nav Kurda da çi mixabin saziyên wisa ku lêkolînên raya giştî, lêkolîna qada civakî bike û ji bo ku encamê wan paşê bike malê siyasetê, malê rewşengîran, malê kultura Kurdî çi mixabin kêm e. Elbet lêkolînên wisa ya Tirka heye, ya devletê heye, ya saziyên din henin lê lêkolînên serbixwe objektifên ya saziyên Kurda tune ne. Ravend ev çend salin dest pê kirine çi qas ew jî be em dubare bikim giringiyekî mezin didim karê wan lewra em dixwazin îşev sohbetekî digel van digel rêveberî giştî ya Ravestê roj Giresun re bikin. Roj êwar baş bi xêr hatî. Êwar baş merheba ji were. Tu dixwazî em ê yanî me weka babeta îro, mijara îro weka siyaset û perwerdeya ziman yan jî ez çawa via formüle dikim statûya nû ya zimanê Kurdî yanî bipeyvin lê tu zanî rojava Kurdî pir dînamîk e, pir siyasî ye. Îro siyasetên yanî bûyerên nû çêbûn ku hêvîdarim ez dizanim ku hûn di rojên pêş de vê ev kêvan bikin ka çawa bandorê li ser gel bike. Ez nexwazim analîza vê siyasî ya mesele daxistina mepûstiya ya Ömer Faruk Gergerlioğlu û daxwaza girtina HDP û qedexeya nêzîkî 700 siyasetmedaran em bikin, analîza siyasî bikin, em ê di rojên pêş de em ê ev bikin ya bêguman analîza wê bikin.
تو çawa dibînî yani ev bi tehmîna te veke hipotez yani ev çawa tesîrê li qada civakiyê bike raya giştiyê bike ji ber ku îro di konferansa evkê de konferansa çapemenî de serokên HDP'yê gotin ku evê bandorekî pir ew kiriye ji nihawa signalê me heye ku rayên me 6 milyon bûne 12 milyon ew ka me 10% û ana 20% û ango ji ber mağduriyetê çawa ku heya niha dom dikir rastî ji ber mağduriyetê ew tehmîn dikin ku yan jî rast dibînin ku evê rayê wan û parastina HDP'yê û piştgiriya HDP'yê vê bilindtir be vê evtir be tu tehmîna te çi ye yani evê çawa tesîrê li ser raya giştiya Kurd bike ew çend bûyerên davî. Yani tişta rast ev girtinên partiyên siyasî ne demek nû ve hûn jî me baştir zanin salên notê heya îro gerek partiyên Kurdan li ser xeta HDP hatine girtin. Ev partiyên he bi dem bi girtina xwe piştî vekirina wan rayê xwe zêde jî kirîne li hin dem çêbîne piştî girtinê dengê wa kêm jî bûye. Ev ji demê girtinê zêdetir prosesa rewşê vegirê daye. Yani îro Pervîn Buldan her çi qas derheqê girtina partiya xwe rêjeyek û reqemek ya dengan dayî be jî ew niha ne tiştek rasyonel e. Yani ew ne tiştek hatî pêvandine. Tişta rast niha îro xuya dike ev doza li derheqê girtina HDP hatî vekirin li ser hilbijêrên HDP bandorek nerênî kiriye. Yani psikolojiyek ne baş, psikolojiyek xirab derxistiye holê. Lê belê yani mîtekiya em bêjin liberal em dikarên bêjin dibêje ku çi qas zext yan jî em bêjin zordarî zêde bibe dengê Kurdan li dijî pêşber HDP zêdetir dibe yani dengê Kurda pêtir diçe HDP yan jî desthilatdar qels dibin. Yani ez bi rastî ez gelek tevlî wê tezê nabime yani ew tez bi gerek her tişt bi rewşa xwe û wextê xwe de bê nirxandin. Ji bo wê jî ev rewşa nû derketî holê, ev aloziya nû derketî holê gerek bi pîvandin û li gor wê hin nirxandin bên kirin. Yani em zanîn di 2015 heya îro Kurdistana Bakur de şer mestir bû alozî qewmî em gelek parlamenterê HDP hatin girtin kesin wekî Selahattin Demirtaş wîn sembol jî hatin girtin. Dîsa qayyum hatin ser şaredariyên Kurdan lê berê dema medîtî di 2015 heftê Hezîranê yekê mijdarê di 2015yan 24 Hezîranê di 2018yan heta Suhuyekê adarê di 2019yan dengê HDP kêm bû. Yani hem yani Kurdistana Bakur'da kêm. Kurdistana Bakur'da heftê Hezîranê heya niha çi bajarê Kurda tune ye, çi navçeyên Kurda Türkiye'de tune ye HDP dengê xwe bilind kirî. Yani ez bê tiştibêjime yani bê istisna hemî derî de kêm kiriye. Ji bo wê ev rewşek ev dîtina he, ev dîtina li ser datayan derdixîne holê dibêje me gerek hûn hin nirxandinên nû bikî. Yani ez dixwazim ev ezber jî ev ji bera he jî biçeke bê şikestin. Yani salên notiyan jî mesela em gelek qalan salên notiyan dikin em bêjîne wan dema zext û zordarî zêde bû lê belê Kurd paşgav naavêtin wisa lê belê em dibînin salên notan jî piştî salên not û sêyan not û çaran gelek bajarên Kurdan gelek navçeyên Kurdan yên sembolên Kurdan
partiyên siyasiyên Kurdan qels bûn gelek bajaran wê demê hadeb paş deket. Yani rewşên wisa niha xuya dike heye. Lê berê tişta niha em dibînin ku çi ye? Ev rewş çawa yê bandorê li AKP bike. Yani AKP'ye çawa bandoreke li vê bibîne. Em dikarin biçekil li ser vê nirxandinan bikin. Tişta em dibînin ku 2007 an jî heya 2011 demek ki heya 2015 ve ji parti ve ji hilbijerên Kurdên dengê xwe didan HDP jî we bipirsiya. We gotiya ku partiya weya duyemîn kî ye? Yani jî partiya we deng nedaye HDP we dengê xwe bida kî? Yê gotiyan we AK Parti. Lê belê îro rewşa îro derdikeve holê hilbijerê HDP'yê xwe dema dide nasandin. Partiya xwe herî dûr dibîne AK Partiye. Yani ev rewşên wisa rewşek wisa derxistiye holê. Yani ev tê çi watê? Yani berê eger HDP bigotiya hilbijerên xwe yên Kurd herin dengê xwe pêşberê AKP kar bînin. Bidin CHP. An jî bidin partiyek dî. Ne mümkün bir ku ve hilbijerê xwe qayil bike ikna bike. Ne berê îro dema em dibînin ku 21 Martê 2018 2019 yê hilbijartinên şaredariyan de Ankara, Mersinê, Adana, İstanbul, İzmir, Antalya van bajarên he şaredariyên bajarên mezin ji destê AKP û MHP bi rayên Kurdan ket destê CHP. Yani ew Kurdên ku çi demî dengê xwe nedayîn HDP jî bi nerazîbûnek ittifaqa MHP û AKP danîşan çûn dengê xwe dan AK Parti. Niha jî em dibînin ku ev dijayetiya AK Parti û hilbijerên Kurd ji bo hilbijartinên serokatiyê AK Partiye re xetereyek mezin mümkün e ku derxîne holê. Belê. Yani Cenab-ı Tev ketevke yani analizeke siyasi madem Musa ez tişteke zêdetir ew bikim serbiya bibêjim. Berê ku ya vê pirsê bipirsim ez dixwazim ji temaşevanên xwe temaşevanên çarpel medyayê anaha gelek insan temaşa dikin em pirsên we di daviya bernameyê de em bipersîvînin bi rîca min eger pirsê we hebin û bi Kurtî û bi zelal binivîsînin û em ê mêvanê min ji destê me tê em ê weke bersiv bînin yan jî binirxînin rîca min ew e hûn pirsên xwe binivîsînin ew ê re jî paşê ewana bînin ekranê. Kekroş niha behsa partiyên berê ya HDP'yê kirin yani ew ji tradisyona HDP'yê lê ya rastî HDP ji vê tradisyonê dûr ket. Yani heya HDP'yê ew partiyên ku dihatin girtin. Partiyên bi rastî ji îmaja ew kê de komelgehê de îmaja raya giştî de her vakit Partiyê Kurda bûn û xwe ji Kurdbûnê ji nasnameya Kurdbûnê bi şêweya ku bi dîskursa ku HDP kir xwe jê dûr nedixist. Yani Türkiye em Türkiyelînin em Türkiyeyî bûnê medaye pêşiya xwe behsa wî nedikirin û di raya giştî de jî yani bi rastî sosyolojî gava kûçikî jê ev bikî weke Partiyê Kurd dihatin naskirin lewra jî yani Kurd bi weke ku ya me ye ya ku yani yekîtiya me ye ya ku rêxistina me ye ê me ye wek ew ka bi dîskursa nasnameyî xwedî li wan derdiketin dema ku ew mağdur dibûn. Yani ez çima mesela mağduriyetê min ev kir mağduriyet yani bi rastî ne tenê nav Kurda de bêtir nav Kurda de lê yani nav Tirka da jî nav cîvatên Rojhilat da jî
yani براستی مروف آماده حتی جارنا نه راسیونال جیبه نه لگور عقلی جیبه هیچ مندی جیبه مروف جبر هستن خواه جبر کو مقدور بویا جبر کو عدالت دجی بی نحقی هاتیه کرن مروف تبی کو حتی کرد جارنا دجمنی خواه دپارهزن yani گاوا کو نحقی لوان هاتی بکرن yani او پسیکولوژیه که کو براستی دەستپێکی دەکردن یانی تدیت ئیستانبولێ گاماکو ئەو ئیمام ئەولیرە نەحەقی هاتەکردن چاوە ئەم کورد بە یەکسەر هەنجێ ئێترک بە چ مۆبیلیزاسیۆنێ بە چ سەفەربەری چون هاواراوی و ئالیکاریکردن ئەوکێکردن لێ یانی ئەو مەودوریەت تابیکی ئانەها ئەمەی هەموو جاعالی حقوقی و جاعالی ئەوکێکە هەر کەسێک و حتى انها نرنين بي ايديولوجيك شي او شي نلقى هذا بيبون ابي خدي له هذا بي انا هاوي دركه من جبر وين حقيقيه ليه يعني دبي ام جبير نكنجي ج هدف بارتيه كي وكا كونجكتورال يا دما چارەسەر كرني يا بروسيس اشتي حتى اباكرن و به تایبەتی جی پشتێکۆ ئەو دەبێن هەو ماسا تێکچوو ماسا هاتە قەلبی و یا ڕاستی زێدەتر جی پشتی هەندێکە گەنگەشەیەک گرینگ دناوە کوردادا و ڕایا گشتیا تورکادا بێتر جی هەیە کو ئەو پرۆژەیە تورکیەی بوونێ ئەو پرۆژەیە ئیدۆلۆژیک یا بە ناسنامەیە ئیدۆلۆژیک یا مولتیکولتورالیزمێ لتركيا تكشوية جبر كوغاواكو ام وكا سوسيولوج وكا شافدير لمسألة بروسيس تركيا سياسية تركيا بدنيرن ام زانن كو دو قطب دو زد بونكي يعني ينكو نايل هافكرن هي دي بروسيسين اساسي دا دي بنجهين دا سوسيولوجيك دا یک کردستانی بونه کردایتیه هرچی قد سیاسی او زیده دیسکورساوی نی گنگشه گرنجی ادنجی ترکیه بونه yani او de ortaya او tüne yani ava multikulturalizm ava ortaya da tişten ev yani davida du sosyolojik du evkenin du tarafının ku du tarafın kutbinin yani dikotomikin كما بحسابات اشتغل من الكرش يعني قالوا كرد جواتا كرد تبيكو بمقدوريات انا هاوي خديل هذا بيدر كبه لجعالية دنجي راسيوناليتيا ايديولوجيك يا تركيا بوني ابي انا هاوي مناقشه بك يا نكه بالتايبتي بحثا او كردا كودكم دبجم اكو دناو HDP'yi da 4-5 salên daviyê bi tundî hatibûn marjinalize kirin. Bi tundî hatibûn marjinalize kirin. Yani lewra li vir gengeşeyek ve çêbibe yan çênabe yani ez besa pirsa min ne analiza bike yani nav civatê de di qada civakî de gelo eva çawa tesîrekê yani gengeşeyek kusa nav kurda da ve çêbibe yan یا ترکیه هونده پرسینه و هبله بله yani tekiliya yani Türkiye yani veka projeye HDP yani konjüktürel bu yani HDP bu ne de tradisyona o partiyenin kurduğu berida bale çareser kirne da ki bu o çareseri o proses kod bu yani o proses johle rabu لورا او جوه چاغیدا 2015 حیابرا HDP براستی krize kede yani HDP nikare çareseriye ki nikare alternatife ki nikare evke ki bike yani eli anaha devleti rasti emi dije devleti o dije evke emi evkina tişteketin dve rastiya viyaji emirov dve evke yani gelo kurt ve ya münakaşa bikin ya nekin pırsa mı neve
Yani tiştara salên nota heya îro gelek carinan partiyên Kurdan nav bêjine ku cepên Tirkiye re hevdîtin yan jî tifaq kirin. Yani salên nota em bêjin destpêka DP yan jî HP Fehmî Şıklar bir bavare Ahmet Turan Demir demekê bêjin 2002 yan hilbijartina AK Parti hatî destlatiyê wî demî jî kesin wekî Mihri Bellî hin kesin diyên cepên Tirkiye listên HDP de cihêgirtin dîsa 2007 de kesin wekî baskın oran û Fukuras 2011 işte 2011 jî devam kire xwat heya projeya HDP jî xwe lê belê em bêjin wekî fonksiyonekê yani teoriyek mezin wekî ya Tirkiyeyê bûyînê tiştek ne derketibî holê. Lê belê em dibînin ku dîsa jî yani ev ji hêviyeke zêdetir tespîtek ya min e tişta dibînim ku Kurdan jî erenî dan Tirkiyeyê bûyî. Yani 2015 Haziranê herçi qas dengê HDP standî ji Kobaniyê re hezbûyîna netewiya Kurd re vekîldariya wê hebe jî gelek kesên bi caran tekiliyan wa Kurdayetiyê re neçêbûyîn. An jî em bêjine Kurdayetiya wayan çandî heye lê ti demî Kurdayetiya wayan polîtîk çenebûyî. Wan kesan xwe nêzî siyaseta Kurd yan jî polîtîkayan Kurd kirin. Ev ji çi diqewimiya? Ji hem got yani HDP wê demê got gelek Kurdan bu yani dema Kurdayetiya xwe re nasnameya xwe ya Kurd re hûn bijîn ne lazim e ku hûn ji karên xwe barên xwe fedakariyê bikin yan jî jê qut bivîn kimlikê Kurdayetiyê nayê watê nayê mehnê. Lê belê piştî şer derketî piştî ev alozî derketî ew gotin jî ew îddiaya HDP jî tek çû qels bû. Yani niha dema tişta xuya dike ku yani tişta ez dibînim nava em tişta em dibînin nava civaka Kurd de reaksiyonek mezin pêşberê polîtîkayên HDP ya Tirkiyeyê bûyîne tune. Yani ji tabanê de pêşberê HDP reaksiyonek bertekek netewperweriya Kurd xuya nake. Ji bo wê ez lê belê ev ne ji reaksiyonekê ne lazim e ku li ser reaksiyonek ji tabanê bê axaftin li ser girseyê bê axaftin. Tişta lazim e ku ev Tirkiyeyê bûyînî ev stratejiya dawî derxist holê ku HDP hêdî nikare ser tifaqa bax be. Yani ji hilbijêran zêdetir em bêjine ku hamleyên HDP pêşberê belê dengim tê keke ew bo ana dengê te tê lê resmê te ew dibe dicemide. Anaha dengemin tê tu denk digirî. Belê? Bawre programekê bi na dengim tê be? Anaha dengê te tê belê dengê te tê resim carna ew dibe carna dicemide. Fermo. Dengê we gelek qest yani zan bi bağlantıya min de yan jiya we de problemekê. Ji girêdanê te ve bawerin internet dibe ku qezbe interneta te dibe ku qezbe. Eger ya min bez nahacî çareser bikin. Berdevam bikin. Belê. Berdevam.
بله دیار اینترنت روش کلسه لبالي اتفاقا هدف روش تلفون حتی تنجه تلفون تکاری بکنی بله اش تلفون گیره بدم پروبلم چنه بجربینه به تلفون تکاری به تلفون بکوه و هیا ویگاوی امی بکن ها برنامه دا جوی شون دا یعنی یا راستی بابت من نه آخفتنا لسر مجارا سیاستی بو یعنی جبر کو او پرسکی آنالیزین سیاسیه آنالیزین کنه یا راست یا کوما به روش ایرو مدخواست بکن انجامن کلین وان دقیقا جواکی دا چنه دواره تایبتی دواره سیاست زمان ده کرد مثلا به کمپانیا کردان یا کو درباره زمان ده پیشتکن ابو مهکی زده تر باندورا وی چاوی دنا کرداده لسر ویا خواست زده ترم بپیون لبرکو لیکولین راوسته هنه درباره بیاده اکتوال جبو کمپانیای تونه لیچاودری وان هنه و بری ویجی سر ویا کرد بطایبتی گنجین کرد چاوا لمسئله پرورده یا زمانی زکماکی دنیرن سر ویا لیکولین وان هنه راپوری وان هنه من خواست لسر وان جیانی مسکنن لی وای روش کته دیسا کته که جی کو تو مابو بردوام بکه کاری بردوام بکی برش بله تشتام گوتی لسر HDP yani mesela Türkiye bu yine pişti girtina doza bekirna HDP jeran zedetir problemek bunyadi hareketiye hole problemek yapısal hareketiye hole yani HDP ve nerina xwe yani vek partiyek muhalefetek ya Türkiye xuyadike nikare bazarın baş bu kurdan biken nikare ittifakın baş bu kurda bike weke şeklek eklektik Livan Partiyen muhalefetin Türkiye'yle reditçe evji pişti demek ki hem HDP kriminal zedetir kara kriminalize ki hem cibi bandor dike lazım ku yani rayan zedetir be tesira HDP be haftin çedbe ku HDP weki BDP weki bere ev bigeri denge ve kem jibe lebele dema denge ve kem de belki tesira ve siyaseta Türkiye siyaseta Kurdan da zede bibe yani ev be nerxandın yani neteni beser dengan em baxbin çünkü işte em dibinin ku ev Türkiye buna HDP denge HDP kem nake lebele tesira HDP le siyaseta Türkiye'de qasdike zayıf diye. Tesira HDP'de Türkiye'de qasdike jiberku HDP'de be faktörü ki siyaseta Türkiye'yi bunu eğer HDP ve demin daviye salin daviye gavaku ev qas eriş hebun serban ev qas qayyum hat ev kirin insani wan girtin seroki wan girtin ev ki wan girtin ام دزانن کو اویا جبر بیا کو HDP دخازن کو نه دیگل ام بجن اتفاق جمهوری یا نه دیگل اتفاق ملتی رول کی جدا اگر بگوتا از طرف کی سیامه اکتور کی سیامه علاقه من به چه اتفاق ملتی چه اتفاق او که تنه از رای خو نادم وان از پشکریا وان نکم بلکه او قاس ارش لسر وان چنه دبو جبرکو آنها herkes analizin siyasi eko tenkirin yani ne sosyolojik eko analizin siyasi eko tenkirin birasti çok mantıklı mrof deben yani vakaku partiya AKP yan taybeti Serokomar Erdoğan dixaze alikariya MHP'yi beke jiber ku
دجبرتیا MHP و İYİ Parti'de veda bir bitaybeti hun lekolina dikin raya geçti ev dikin dinerin o in Türkiye'de jivan lekolinin olsa nişan dedin ku rejaya reyen İYİ Parti bilintirdi be ya MHP kemtirdi be naha gava ku raya geçtiya Türkiye ka در حق HDP دا در حق کردا دا در حق سیاست کردا دا گواکو امبجن شداندنک دجبربونک گواکو کنفلیکتک مزن او که مزن ناکوکیا مزن بکرن بگومان لور İYİ Parti yani امبجن او جماعت ülkücüyan دبی توری خو هلبستا خو او بکن yani هلبستا خو او بکن کو ya دجي بوليتيكايا أوكينن دجي بوليتيكايا ملت أو جبهة ملتنا جبر دبي نابراوان وهدف يانجي أوي أمبرين ülkücü بشكريا MHP بكن جبركو أم زاننكو جبو جماعة ülkücüyan دجمنتيا حتى كردا فاكتورة أساسية جبو سياسة بله yani HDP bu azbecim xiste nava vi nakoki vi denklemi yani hayatta hazaru pazdayan de birava mahmun kesan yani ser statüya kurda raya giştiya Türkiye'de ji çapemaniyan Türkan'da ji metkariyem gerek tiştan bakıvin yani piştiye bevçun destekleri pişti AK Parti HDP rasti hevatın ev sistema serokatiye derketole yani ve de gerek tiştan karın rehne bikin gerek tiştan karın benirxinin yani ve de çi bazar hatin kirin natin kirin yani çevtiyen kurda çebu yani tkariyan bazarek baş AK Partiye le bikin nekin ev hamut tişt hatin rehne kirin gerek dijit çelbe be rehne kirin ve tişta dema daviyem de binin kurda 2016 hayana iro Türkiye her roş nijat perestiya Türkiye neteperveriya Türkiye debet iştek makulu makbul yani ev makuliyetsa neteperveriya Türkiye MHP'ya sade 10 puan rejiya ve sade 10 nahakir sade 22 puan sade 23 puan yani hedi du MHP'ne yek MHP seküler he بریا ای پارتی یک دی پارتی MHP یک muhafazakar he به ریا MHP بخواه ek ittifakı به AK Parti redike AK Parti desteğinde adici ittifakı CHP redike CHP به desteğinde yani hem muhalefeta Türkiye hem iktidara Türkiye بریا embejin dagirkeriya neteperveriya Türkan به organizasyonun ve hatine dorpeç kirin. Yani HDP irot kare çi beje, çi bike. Siyaseta Kürt, yani Kürt kare çi bike. Yani çavat karın ve dorpeç kirine dagir kirine bilinç kenand. Yani brasti be hamlein taktiki u be rasyonel çedi be bişkenand. Lebre rein çava yani taktiken çava da derbastı be disa avcı gerek ben nikaş kirin ve şiklek zirek be nikaş kirin yani emdebinin ku iro CHP HDP'ye rey kediçe le navere bejes karma HDP'ye rey kediçme anji be şaredariyan buraya HDP destine be dengi Kurdan destine tranin embejin derivaki İstanbul ve Antalya'yı kaybetti. Van deram mesela dema rant de belafkirin yani dema statüte belafkirin navan şaredariyamde kesin İYİ Parti'ye kesin neteperverin Türk cömerdi cihadistinin lebele Kürt nekarin deranda bisekin hatta embejin Pirtuk Froşe İstanbul ya şaredariya İstanbul'da hem Pirtuk'en Kürt di
ببرتکن نتوپرورا تترساندن تدرخستن yani همو مسئله تشتكي ده نشان يعني ده 2015 هم چه داخل بیان امیو چه داخل بیان yani محاسبه که در دخینه بوده yani ایرو کرد به همه تشتیج خودانه دور بتهمه بتشوينا اردوغان و هدیه مجولین yani efedi işte vaki em karim bejine işte rasyoneleji yani hedi çuina vi ve gerektir hatiye gireden çünkü Erdoğan jî 2016 haya îro ve çi gavin ereni pejberê Kurdan de navêtiye lê belê ev rewşa niha dervike ve holê jî piştî Erdoğan serdemek post Erdoğan'da yeçi derke ve holê em nizanîn çünkü demek nezde yani ev sonda Türkiye hatî rakirin medaxiliye yani ji CHP haya İYİ Partiye hemû kesê serwet işte piştgirîdan hev xwestin son carek dî bêxwendin yani em zanîn ku ev hêdî pirsa Kurd de ev tiştek gavek hêdî mayî baş de yani ne hêdî bê kirine yani gavek mayî baş de dixwazin vê jî bînin pêşiya me carek dî yani ev mesele bi rastî işte Musa ev gavin Musa psikolojiye hilbijêrên Kurd de piştî Erdoğan jî em bêjîne hêdî guwen ewlehiyek baş nade. Baveri. Cek Giresun yani rastî analizên siyasî ve ji îro şunda ve berfirehtir vê werin serviya çêkirin. Analizatörên siyasî di derheka vê bûyerê de van bûyerên davê de hineke gotin ku eva em bêjin mühendisiya sosyal ya cepheya Cumhuriyê ya ku dixwaze ewka siyasî ya Tirkiyeyê ji nû dîzayn bike ew mesele ji operasyona garê dest pê kir yani dixwast ku bi operasyona garê ya ku neteweperwerin digel ewkê de bin yani neteweperwerî tund ya Tirkiyeyê digel devletê re bin digel iktidarê re bin ku bila herkes safê xwe bikin ya bi em bêjin xayînin yan jî neteweperwerin ew bêguman veke mühendisiya sosyal hate ev kirin û mesele ew reaksiyona li hember pûla Kurdî ya ku papa têde bûn nexşeya Kurdistanê hebû dûr de eynî bi hemîn armancî ewkê hate bikaranîn û mesele andimiz jî ji ber ku weke ku dîsa ji aliyê analizatörên siyasî CHP'ye weka mühendisiya siyasî sosyal evke kirin ku dixwazin navbera CHP û Kurdan têk bibin nêzîkbûna wan em bêjin ew bikin xira bikin heta hinek ji wan hêviya xwe ev kirin ku xwazî Kurd ji bajarên Kurda derkevin xwedî li ewkê bikin xwedî li andê me derkevin falan aniha jî bi tundî dîsa ew tişt gava ku Gergerolî û em bêjin qedexebûna nêzîkî 700 siyasetmedaran û qedexeya yani girtina daxwaza girtina HDP'yê de dîsa wek hemîn strateji yani weke ewkê parçeyên hemîn stratejiya ku yani em bêjin siyaseta Tirkiye ji nû were dîzayn kirin ku em bêjin du teref bin ya tu digel ewkê bî bi taybetî jî ji bo İYİ Partî yani eger tê bîrate Devlet Bahçeli pêşî ji gazî ji Meral Akşener kir got were aliyê me yani were cepheya evkê ew dîtin ku em bêjin ev ya bi vê awayî çênabe lê em dikarin em veka Kurd em dikarin xwe bi van tişta yani ku vaya ev ya tenê pirsgirêkên denklema seçimê hilbijartinê ye parlament evkê ye yani
ام بجن پاراستنا ستاتویا اتفاق جمهوریتی ام تنی بوید تشتی ام ایزح بکن مسئله لول جزیده تر گلو او بحثا کتت کت کرد پشکریه دان ترکیه بونا هدپی کرد پشکریه دان که شانسا بریا دموکراسیه ترکیه گلو کرد دکارن تشتکی بدست بخن یا نه گلو دوی واری دا او پروژه و ناو کرده دا کادا جواکی دا و وره مناقشه کرن یا نه یعنی وایه ترکیه بونا کرداجی وایه بریا بکارانینا دموکراسی جی حتی او قص نظم کرنا دخازن کردایتی کردبونه کردیتی جی ری درفت جی کردارا نای دانین کو بریا دموکراسیا ترکیه تشتک بدست بکن گلو کردن ما جواکا ما او و نکبه او که مراقه و گنگشیا و پرسی بله يعني انها دمك درجه بجين كو چالاكين PKK يعني چالاكين لشكريجي لدجي تركيا تونه يعني بالتاني امنها لسر خندك و بجين جرتنين برلمانتري HDP اخوين لي تركيا دمك نزده سه مداخله لدربي سينوري خواكر يعني سينورين جمهورية تركيا كر يعني يك عفريني يك سريكانية آسيان جي بنفي بيجي بالشكل براتيك بكركوك يعني دجايتيك بجبر ستاتوين كرداكر نها اف روشين دركتي خولي دده نشاندان كو يعني جالك تشتاد دده نشان لبالي اجينها وجدات هاي زيدتي وكي اناليزا كيس بخوازن بيجم شروعه من يعني كرد يبجبر تركيا سياستك بكن هرمده يانجي يب تركيا سياستك بكن يعني çünkü rojlata navinde Kürt dema بخوازن سياستك بكن يعني شعائره اتفاقك بكن يعني إيران يعني بتركيا اتفاقك بكن يعني جي باتفاق يعني تشتا رياليتيا هرمي وان هردو تشتا در دخينه هولي يعني تشتا راست دما داوين ده تشتا دبينين كو چك خاص كردو تركيا دجمنن هين سركه بنجي يعني لغوري ولاتن ديتر ولا ولاتو نتوين ديتر كردو تركيا دولتا تركيا چقاز دجمنن هين سركه بنجي چهدبكو ببن شريكن هين سركه يعني اف بوتنسيال وانجو هي يعني هون زانين هون başta زانين دما بروسس آشتی دهات یا کرن گلک جارنان به دیروکا عثمانیان ره رفرانس دادن نشانان yani اتفاقا İdrisi Bitlisi و Yavuz Selim yani بجین دمکی İdrisi Bitlisi خواسته بو قلندریان ره yani şaire اتفاقی بکه اوجی دادن نشان yani siyaseta Kurdan da pranin yani Celal Talabani bigne haya o jalan gelek kes van numune yani bu referans yapma yani روشا Türkiye bu yine az bawerim be projeya Kurdan ya navnetevire jigireda yani Kurdiye Türkiye'ye devleta Türkiye'ye yani jembejine muhalefeta Türkiye'ye opozisyona Türkiye'ye hedi kibe ser deslatiye ona mühime yani yan ve bide peşya koye Türkiye'ye reva biçe yani hezin heremiyen ditire reva biçe ef ye tişka Kurda derexine oli Türkiye bu in yepej ve biçe yani tek ve biçe evvela jigireda le pırsa ve Türkiye'nin yani alternativa ne Türkiye yani Kürdistan'ı bu ne az bahsa İran lüber o
yani politikayın jeopolitika ya roşlata navin na yani dinav Türkiye'de biçi şeveyi Kürt mafin xwe dikarin inşa bikin bi dest bikin behsaviya em bikin yani eji ji xwe behsa wê dikim yani ez wisa dibêjim bi Kurtasî dibêjim ku eger Kurd bi Tirkiye re rêve biçin ki ez ittifaka Kurd û Tirkan yani bi ittifaka Kurd û Tirkiye ez parêzim çünkü çavê hemî dünyayê yani çavê rojhilatê jî bi Rojavayê Kurd jî Rojavayê li Rojavayê dema dinêrin Tirkiye dibînin yani Kurd Rojavayên Sûriyê ne Rojavayên Iraqê ne Rojavaya İranê ne lê belê rojhilata Tirkiye ne ji bo wê li vî alî ve ji siyaseta xwe ve li wan deran diqete yani dema xuya dike ku her parçeyên Kurdan bi pevçûyînek Tirkiye re yani em bêjîne şeklek tehdît bi Tirkiye re nikare rêve biçe yani Tirkiye jî nikare tehammül bike Kurd jî nikarin rêve biçin yani ev tekçûyîn bir şekli rêve naçe ji bo wê yani ev meseleyek hêzî yani ez bawer nakim ku hêza Kurda hebe bixwazim bi Tirkiye re bijîn yani Kurd ji Tirkiye diqetin yan jî naqetin ev pirs gerek bir şekli bêpirsin yani Kurd eger bikarin ji Tirkiye biqetin yê bixwazin ku Tirkiye re bijîn ez ne bawerim lê belê dema em rasyonelîte û real polîtika li cîhanê dinêrin yan jî Tirkiye dinêrin Kurd tişta xuya dike lazım e ku tifakên baş li Tirkiye rêve bibe û vî şeklî bibe xweyî mafê xwe yani ev tifak li nek çepê Tirkiye re girêdayî be yani çêdibe bi Saadetê re jî bêkirin çêdibe Devayê re jî bêkirin çêdibe Gelecekê re jî bêkirin yani çêdibe DP re jî bêkirin yani lê belê lazım e ku vê rê bidin pêşiya xwe lê ez dîsa tiştek dî dibêjim ne lazım e hemû Kurdên Tirkiye yek derê re ittifaqê bikin bila tepên Kurdan çepa Tirkiye re ittifaqê bike daxwazên Kurda garantoriya wê bike bila rastgirên Kurd yan jî İslamîstên Kurd AK Partiye yan jî partiyên dir re ittifaqê bike mafên Kurda bidin bikin garantoriye de yani eger mafên Kurda bixwe ji îdeolojiyekê teşekkil be wê demê kîjan îdeolojî desthilatiyê de be mafê Kurda kriminalize bibe ji bo wê rastgirên Kurd jî çepgirên Kurd jî ittifaqê herkî re bikin yani bila mafên Kurdan bidin pêş li ser vê ittifaqê bikin ancak wî demî mafên Kurda ji kriminalizasyonê de derkevin belekek roş birastê îro rojava me ne tam ew bû yani em gelek vaxtê me jê derbas bû lê rojavekî giring e bêguman ve un encamê bî bandorên bî di rojên pêş de bawerim vê lêkolînên civakî vê li ser ya bikin ka bêtir yani mirovtikarî ve bipîve xelk çawa reaksiyonê nîşan dide lê daxwaza me yani ew e ku ewa bibe sebeb ew êrişên nedemokratîk ya diş Kurdî li hember HDP'yê li hember polîtikayê Kurdan bibe sebeb ku Kurd hebûna xwe ya siyasî ji nû we binirxînin çare û alternatîvan bihewra müşterek derxînin Kurd bêçare nînin partiyên Kurdî Kurdistanî hene HDP îro heye siba dikare birengekî din ew be Kurdên ku dixwazin bi rastî pirsa Kurdî weke bi nasnameya Kurdî weke bi Kurdiyetî ve Kurdistanî di hember yan jî di kêleka siyaseta Tirkiyede rolekê girîng û avaker bingehîn bileyzin divê siyaseta bi nasnameya Kurd û Kurdistanî derxin ortaya partiyên Kurd û Kurdistanî henin partiyê Kurd û Kurdistanî ne tenê ew
اوکی هیویدارم پارتی کرد کردستانی سبا درکون پشکریا اوکی بکن و بیجن کو سیاست کرد و سیاست مدارن کرد نتنینه و دوی او بین با د پرسپکتیو کی د پلتفرم کی کردستانی ده جنوا براستی لسر اساس ترادیسیونا سیاسی یا سربخه گوا بحث سربخه دبم yani bahsa serxabunê nakim serbixabûn weka aktorekî siyasî Kurd weka terefeke din weka nasnameyekî Kurdistanî ew bikin ji ber ku bi rastî ji vê zêdetir ku HDP ji daxazên Kurdbûn û siyaseta ji Kurdbûnê Durket ji bo ku Kurd bên ji aliyê devletê ve bên qabul kirin yani ew sînorekê sor bû ji bo Kurdan ji bo siyaseta Kurd. Tevîviya waya devleta Türk Kurda bê ku ew bibin hêzekî aktorekî Kurdistaniyê cuda serbixwe qabûl nake. Kurd gava ku daxaza serxabûnê dikin zêdetir giraniya wan heye. Zêdetir otorîter û otorîteya wan, prestîja wan, îtîbarê wan heye di civata Tirkiye de jî. Bi vê awayî ku veka em bêjin veka ka em Kurdin lê ka em xwe nîşanê bi rengekî din nîşan bidin em digel Tirkiye em çepîtî û nizanim çi belkî em bi vê awayî ji bo Kurda hinek tiştat bi dest bixin bi ya min Kurdê de divê vê xetê van hedefan vê projeyê divê münaqeşe bikin elbet ji aliyê ewkê jî demokratîk jî hukukî jî divê piştgiriya HDP'yê jî bikin ji ber ku êriş li ser van heye ew ne demokratîk e ne hukukî ye ne insanî ye ne mirovî ye yani bila rûyê Tirkiye bila derkeve ortaya ku ew desturan û ew mafê însan û hukukên nû reformên ku nû dibêjin hemû waye bi vê kirina xwe li hember partiyekê ku ji aliyê xelkê Kurd xelk hatiye hilbijartin îradeya milletê heye pişta wî de 6 milyon rey heye Ömer Faruk Gergerlioğlu 9,000 rey stendiye bi sedan şaredarên Kurd reyên Kurda îradeya Kurda stendine û îrade hatiye pelçiqandin û hatiye bêhurmet kirin Kurd bêguman divê xwe zêdetir ji bo ku îlim bên qabûl kirin xwe zêdetir divê rezîl nekin rûswa nekin divê li xwe vegerin bi Kurd û Kurdistanî bûna xwe ji nû we ew xeta ku Kurdistanî ye divê vê xetê ser esasa vê xetê hebûna xwe înşa bikin. Belê Kekî Resûn nêzîkî saetekê me derbas bûye lê em hê neketine ser mesela xwe babeta xwe zanî problemekê me wisa heye niha ez pêşî berî ku ez xwe bikim dixwazim tu bi girîzehekî bi destpêkekî behsa ew lêkolînên we ya lêkolîna we ya dawî ya ku di meha sibatê de vekirîne ve ew lêkolîna herî dawî ew e ne waye di meha sibatê de Belê behsa vê lêkolînê bikî û paşê em ê bi hûrgilî li ser van mijaran babet bi babet bisekîn. Dengte Kekroş? Belê dengê mitêwe. Belê dengê mitêwe. Em ez dest pê bikim yan grafîkê din. Yani bi grafîkê dikarî ew bikî heval jî yan tu dikarî vê bidî yan rejî ew bike belê. Ev ya ciwanên Kurd ev ya 2020 de me kiriye lêkolîn ya beriye belê
ev ya sıbatı ya ve deme nes bistüyeki sıbatı me raya giştire parvekri bu me ji sat kesin ji heremi Kurdistan'ı da dijin ji me sade heşti u penç Kurde sade fazla ne Kurde me gol bila zamanı Kurdi ve zamanı zikmaki çava ve zamanı zikmaki un rewşe dibînin yani gelek kes pranîna kesan em bijîn gelek rêjeyek gelek bilind bêje hem bila Kurdî hem bila Tirkî bibe zimanê zikmakî yani ne tenê Kurdî yan jî ne tenê Tirkî ev jî rewşekê dide nîşan yên kesên bêjin bila tenê Kurdî be jî gelekê me kesên bêjin bila tenê Tirkî be jî gelekê me ku em dibînin ku sedê not û yek yani ji AK Partiye jî ji CHP jî an jî HDP jî Kurd dengê xwe bidin kîjan partiyan din ku da parê jî li gor partiyan jî ve prosentê wan ev kiriye ne waya diyar kiriye bele ew jî li vir hebû min ji were ew jî şandibû yani li gor partiyan jî piranîna Kurdan dixwazin zimanê Kurdî bi nava perwerdehiya Tirkiye'de cilvevine yani tişteki nişanî me dide ji kîjan meylên siyasetê bin kîjan baskên siyasî bin Kurd xwestekên wayên derheqê ziman de nehatiye qezkirin zimanê zikmakî de zimanê dayîkî dixwazin bibe zimanê perwerdehî yani ev dîsa nîşan dayîna tiştekê demen Kurda siyasetên Kurd lazim e ku Kurdan li ser xwesteka li ser taleba zimanê Kurdî bîne cem hev ev mafê rewa bi vî şeklî bê parêzandin çünkü ev xwestek bi aliyetî kesî ve nikare bibe kriminalize kirin kekir giresun ez zanim li ser kampanya ku anaha tê meşandin ji bo zimanê Kurdî ji bo bibe perwerde yê zimanê perwerde û ya bibe resmî ez bi gotinekê din yani ya bêjim em bêjin siyaseta nû li ser statûyeke statûya zimanê Kurdî ji bo statûya zimanê Kurdî gelo lêkolînavêtine lê çavderiyên ve di nav gel da di nav rovan da bêguman ne tenê lêkolîna dikin û çavderiyê jî dikin çavderiyê ve çi ye kampanya bandorê vê hene li caliyê mirovên me caliyê Kurdan ve tê gengeşekirin tê zanîn û bi Kurtî serviya nêrîne te dixwazim paşê em ê behsa ew kê bikin yani behsa viya gelo di civata Kurdî da hişmendiya ser ziman yani ku gava ku ew bibe zimanê perwerde ew ve zimanê komünikasyona ya qada civakî yani kamusal alan gava ku bibe zimanê resmî gelo wan têgehan ji alî însanên me ve çawa tê şîrove kirin çawa tê fehm kirin tê fehm kirin yani ew em piçek behsa wan bikin Bele yani kampanyaya nû dest pê kirî yani em bêjin bandorek mezin li civakê de derxistiye holê ne tiştek rast e yani civak ji vê kampanyayê tişte rast ne gelek haydarê jî yani ev hem bi çapemenî hêdî qels bûye û zanîn xuyanakê hem jî bi rewşek tund heye li Tirkiye rewşek awartê ye niha ew piçekê wan tişta baş dendêxe yani nahêle zimanê Kurdî bibe rojevekiya civaka Kurd lê belê çi gav bên avêtin yani çi gav nehatin avêtin em dikarin ser wê biaxivin yani ev dersên hilbijartî 2011 yan jî 12
Türkiye bi fermî hat qebûl kirin. Gotin herkes dikare bi zarokên xwe bi zimanê Kurdî bide wekî bijarte, zimanek bijartî bide Hilbijêre, belê. qebûl. Baskên siyasî em bêjin mêlên siyasî yê HDP wî demî ev ders boykot kirin. Yani eger wî demî milyonek yan jî 2 milyon kes ev dersên bijarte bistandiyan wê rewşa xweş ew rewşa buharane de bixwestiyan yê hem Wezarata Türkiye hem Devleta Türkiye ev xwesteka Kurdan, xwestekên zarokên Kurdan yê bidîtiya yê biketiya krîzekê. Yani wî demê yê beşên Kurdolojiyê zêdetir biviyan, yê her mektebekê de yê mamosteyekê Kurdî çêbiya yê wê rengê xwe bidaya zarokan jî yê rengê xwe bida mekteban jî. Yani yê rewşek dî derxistiya holê, rewşek psikolojiyek duyê derxistiya holê. Wê demê ew fersend baş nahat karanîn. Demên dawî jî yani li ji vê dûr ketin demek nêz de piçekê hêdiyef xwestek li vê xwedî derketin lê ew jî kêm e. Lê belê ev gerek siyaseta Kurd ji vê de ji xwe re rexneyekê derxîne. Yani rexneyekê bide civaka Kurd. Yani ev zimanê bijarte hat beşên Kurdolojiyê ve bîn me wan dema çima piştgirî nedavê me ev boykot kirin me bêîtibar kir. Yani ew fersend dahatiya bêkaranîn yê ji va hemû kampanyayan jî zêdetir yê bandora wê çêbiya. Dîsa niha em dîsa bên ser ev destkeftiya dersên bijartiyên Kurdî ev gerek bên karanîn yani kampanya gerek li ser vê rêve biçe. Çi qas talep li vê de çêbe li ser zimanên Kurdî çêbe ew ka atamayên mamosteyan çêbe ya ew qas Kurdî nava civakê de xuya bike yê nava dewletê de jî xuya bike. Dîsa ev jî em dikarîn bêjin wekî pêşniyarêkî. Yani mesela Kurdan Mersin'e, Adana'ya, İstanbul, Antalya'ya hûzanîn dengê xwe dan CHP. Ve de kariyan yek daxwazetine bikin. Yani yek daxwazetine bikin. Her du partiyan. Yani belki AK Parti'ye, belki CHP. Bu gotiyan yani em ve de partiya em parti em ve devere zamanne duyemin yedijin. Yani pişti Türkiye wan her çar bajaran Kurd dijin. Kurdî dijî. Ji bo wê em dixwazin qadên civakî de kamsal alanê de tabelayên Kurdî hebe. Yani ev ne xwestekek em bêjîne absurde, xwestekek zehmet e. Yani tenê ev talebên he, ev xwestekên he batiyan cih ez bawerim ku Kurdî yê rewşa civaka Türkiye de jî nava Kurda de jî normalize bibûye. Yani vê talebek normal e, xwestekek normal. Em dikarin wisa encamekê jê derxin. Mesela kampanya Kurdî ji bo zimanê Kurdî berê her tiştî problema nav civaka Kurda de ye. Berê ku em ji dewletê ya ji Tirkiyeyê tiştekî bixwazin ji bo wê yekî. Heya ew daxwaz nebe civakiya Kurd veka bi zimanê sosyolojik ya ku bi Tirkî dibêjin ezici çoğunluk. Hatta ezici çoğunluğa yani piraniya ya giran ya civata Kurd ve daxwazê neke problema hebûna xwe yani problema hebûna xwe ne tenê daxwazekî ideolojik ya tenê daxwazekî siyasî. Ew hedefên kampanyayê nikare ve lewra dibe em hedefên kampanya da dibe rasyonel bin berê her tiştê dibe de facto Kurd bixwe milletê Kurd bixwe dibe xwedî zimanê xwe derkeve.
ji lêkolînên we tê diyarkirin ku nêzîkî 35-6% veka problema esasî ya ji bo Kurda bi taybetî di nav gencan da ê ku we ew lêkolîna kiriye di nav bawerim di nav evka rêza sêyem de ye problema perwerdeya bi ziman piştî krîza ekonomîk piştî çi bû wekî din problemekî din jî hebû lê ya sêyem de yani weka problem perwerdeya zimanî zimana dayîkî ew dike ew ast ne astekî kême lê ew heya nebe problema esasî ya hebûnê em dikarin bêjin kampanyaya hedefên kampanya nikare bigehe armancê xwe yê siyasî lewra ez biçekê belkî wê de münaqaşeyekê bikin ez bawerim ku yani min gava dî jî got yani lazim em wê barî li ser civaka Kurd bistînin yani civaka Kurd xwesteka wê ya herî zêde ya siyasî bi rastî ziman e yani ji kîjan partiyê bin dibêjin ku em zimanê zikmakî dixwazîn zimanê Kurdî bila zimanê Kurdî bila ve zimanê zikmakî bila ve zimanê perwerdehî bila bi zimanê perwerdehî ji bo wê civata Kurd ev xwesteka xwe daye nîşan ev bar li ser siyaseta Kurd e yani ji bo wê ev bar ney niha yani ya yekem ne ser civata Kurd e tişta ez dibêjim ku siyaseta Kurd gerek van xwestekên he bide ser pişta xwe û bide nîşane yani civaka Kurd ev xwestek hene yani civaka Kurd de sedê nû û yek kes dibêje bila zimanê Kurdî perwerdehiya Tirkiyeyê bila cî bigire yani ev xwestekek gelek mezin e ji bo wê gerek ev bê rakirin ev bê gerek bê ziman siyaseta Kurd nikare bibîne cih yani işte ez li dijî wê derdikevime hebe yani siyaseta Kurd mesela nikare ve bike işte bazarane nikare ve bike bazar intifakî yani ser Kurdî en bazarana ke min karî ez xwe bidim mümkün keke giresu min başta tefhem kir ka piçeken viye gengeşe bikin serseran serçavan ez jî dibêjim yani gava ku civat ontolojik veka pirsa hebûn û nebûnê ji xwe re bike problem ew eger wisa biviya wayî eger problemê bibe siyaset faktora siyaset li pêşiya wî nikare bisekine siyaset were bêje wala tu zarokê xwe naşînî derse Kurdî jî ew xelq wê bêje herê îşê xwe ez dixwazim zarokê min bi zimanê Kurdî hebe yani em bi rastî dibêjin zimanê me hebûna me ye zimanê me rûmeta me ye lê ya rastî îro di nav Kurda da tiştekî çêbûye ku rastî jiyana rojane ya rûtîn da Kurd bê zimanê perwerde bê zimanê ew dikare bijî zimanekî wî din heye yani mesela zimanê perwerde zimanê Tirkiye û jiyana wî nayê sekinandin yani gava ku tiştekî ontolojik e divê tu li wir bêjî ez bêvî nikarim bijîm yani nikarim bijîm siyaset nikare erê siyaset rolekê pir xirab di pirsa dersa hilbijartinê de çêkir eger ew di wextê xwe de gava ku nû anîn propagandaya li dinyayê danîn ku em waye zimanê Kurdî di mekteba de didin û reform û nizanim çi eger bi rastî bi sed hezaran Kurd zarokên xwe bişandana bi milyonan Kurd zarokên xwe bişandana wê dersê hilbijartana em sosyolojik nîşan bidane ku vaye ev ya hevcedariyeke pêstiyeke cîwakî ya hebûnê ya bê nayê taloqkirinê ewa ji wê girîngtir ew tune nebû yani ji wê girîngtir nîşan tune nebû ku dewlet divê van dersan berfirehtir bike
و دبی رفون بر به پرورده به زمانی کردی به جبر کو اویا احتیاج که سوسیولوژیک یا به جواکی سیاست لبر روله که پرخراب لیست لوراجی ایرو ام هر روز دجمرن از بخا هر روز آنلاین دنیرم که ایرو چند کس یا خدا آویتنه جبو کمپانی که ام جهوالا دپرسن که کمپانی گیاه نقطه چیزی ام دخازن ام ادی هجمار هجمیرن جبو کو ام نشان بدن چما جبر کو ام نشان بدن کو او دخاز جواتیه نتنی دخاز سیاست بخواه yani neteni neteve perverin Kürt eku ideolojik dixazin disaya zamanı Kürdi da neteve xwe inşa bikin cuda bin nizam çi neteni eva ihtiyaç ideolojik ya millet bixwe yani heyan ha xwaja aliye devleti ve mesele zamanı Kürdi hatiye ideolojik kirin gotiye ez hakkı zamanı Kürdi nadim ne kuj dije zamanı Kürdi me li eğer ez ve hakkı bedim şwa Kürt ve bebin neteve ki din eva dibe neteve ki dün neteve nav ev kedaya disaya من ده لورا او مسألة نتني احتياجك سوسيولوجيك المسألة ايديولوجيك مسألة سياسية مسألة هبونا بقايا دولتها او لورا دبي ام بخا وقت جوات او بكن ايرو نيسا يعني او مسألة جنجاشي تقول بل سياسة يعني حتى تكارن بيجم اخانات لدجي زماني كردي كرد دبي او كي خدا سياسة امناوي بيجي بيجن يسا هدفه او که بیرولی بیاوایی کرد لی ایرو دوی ام چوا ویا تلافی بکن جبر کو حیاکو ام نشان ندن کو او نتنی مسئله دا خازا ایدئولوژیک و سیاسیه هن چند روشنبیرین کرده سیاست مدارین کرده لی او پروبلما جواتیه حتی ویا نشان ندن دولت دوی واری دا نکاره بکوه کریزی yani دوی واری دا نکوه کریزی یادن مسئله سیاست از دخوازم داتایه که بالکش بیرا ما همیان belki تماشاوان گل بدن تشتك بالکش yani bu zaman ihtiyacı ki yani zaman bitene biniyetek baş kurdinaya aften lazım ek ihtiyacı derke ve hole ku kes kurdi bakın yani هنکس بلکه عالیه به خواستگاه خویا پولیتیک هنکس بنیت خویا پولیتیک هنکس به سروشتی کردی باخون دم و کرد دک تبلی جواک دید به هدین نکاره کردی باخون و چونکه کردی نه زمانه یا نهانه یا نبیه یا بروکراسی نبیه یا بازار نبیه یا فرمی yani lazım ki bu her şeyden Kürt bipارێزin ku Kurdî biaxaftin yani çawa Kurdistan'a başvurda hediye herkesin Arap jî yên Türkmen jî lazım ku Kurdî fêr bibin çünkü Kurdî zimaneke bazarê ye çünkü Kurdî zimaneke bürokrasiyê hewcedariyê heye Kurdî jî gerek li vê derê ve tiştek wisa ku ev Kurd bi ne xwestekek tenê xwestekek baş bi hewcedariyekê لکردی خودی درکم. ولی مثلا داتا کم مده جوانین کرد ج نفشن کسین نفشن بریا خود زیاده تر خواستکا زمان کردی دیکن. بهتر خواستکا زمان پردهی یا کردی دیکن خواستکا زمان فرمیا کردی دیکن. یعنی کردی کمتر داخبن کردی کمتر زانن لبله خواستگی وای در حق کردی ده زیاده بوده یعنی اسیمیلاسیونک کلتوری هست ولی اسیمیلاسیونک پولیتیک چونه افجی چی درد که به حاله yani روشک سرشتی به خود کرد اسیمیله دبن yani tamam لبلی طالبین واین خواستگی واین در حق زمان کردی ده کم نابه yani نفشن ما جن نفشن و زیاده تر خواستگی وال سر زمان کردی هست لبلی کمتر کردی داخل افجی داتا یک بالکشه ما همویان را امتکاریم و تشکیل چهاده شخواه پرسامن زیده تر سر ویا بو yani من خاص سر ویا گنگ نکاش بکن هوالا اوکادان و تابلویان
نها يعني براستي بحثا دوي بحثا يعني بحثا زماني كردي بكا بحثا ستاتويا زماني كردي بكرن ستاتويا زماني كردي آنها تنه ده بحثا نفشا مكر تزاني بري دناو كردان ده مثلا كردي أخافتن نتنه أي بو كردي أخافتن وكج زماني كردي را زمان ندقوتن مثلا أمبجن يعني يكي أمبجن سوتش أو كريه بر حاكم أو بخا أو كات بخا باريزر بخا بسوتشيا بي بتنبونا زماني بي argument دكر دخاص بسوتشيا بي ببي دليل بككو ابيا بزمان لوما يعني بزمان قصد تركي نزانه يعني تركي نزانه كردي وكا زمانك بيغومان هشمندي وكولتورا سر زمان كردي بان چل 5 سالين داویه hatiye derece asteki nu edi genç teviku zamanı kurdinin edi hayavan zamanı kurdi heye ku zamanı kurdi teri her tiştedike bi zamanı kurdi kari ber hakimci bi parezi ber hakimci derde xwe beji u kare be evka devlet ev ya berasi persamın ev bu yani genç veya dizanın أبي كود داخازة پرورده زمانی کردی دکن اوا 34-35% دیاره کو اویا او کدا ده شعور اویا ده دزانیه اویا دانه لورا اسپرسا من او يعني قالوا جوات قاوا كو ام بحثا او دكن تو دبيجي يعني براسي كامبانيا نجي هاي اوكي نجي هاي نابخ رافي الخلقي اللي قالوا قاوا كو دبيجن زمانی کردی وکا زمان فرمی زمانی کردی وکا زمانی پرورده گل جوه چه فهم دیکه یعنی چه او دیکه نه من ایرو لکولینه که او که کرد دید مردین لقضا دیری که آتیه کرن لکولینه که اکادمیسیانه که کریه مقابل لکولینه نوسا که من ده صنفا یکم دا پولا یکم یا سرطایی دا مکتبه سرطایی دا زاروکن کو ترکی نزانن به کتنی به کردی او دیکن سروان لکولینه کاتیه کرن و لکولینه کو او زاروکو درسن هلبجارتی کردی هلبجارتنه و به ماموستین خورا به کردی ده پیون و به ماموستین خورا بحثا درسن دنجی دکن به کردی و گاوا کو هر دو لکولینه مروف ده برهاو د لیکولینا یکم دا اکو امبجن زاروک مجبوره کو به ترکیه ببه زاروک ناپیون برانی زاروک قط ناپیون به ماموستین خورا ناپیون و اوسا دبن کو ایدی کومونیکاسیون او دبه او زاروک خواه دگرن و وکا زاروکین گرتی اکو علاقاتی وان سوسیال به د سنفه دا تنه جبر کو زمان درسه زمان سنفه به ترکیه او باش افهم نکن و لکولنک تشتکی دنجه هی یعنی گو گاوکو به ترکی دست بدکن کو بپیون برسوا ماموستای بدن حوالی وانی دن اکو جوان پچک زیده تر ترکی دزانن حنکی خواب واندکن سروان دکن او جی شیدته که کو سترس دکن نا پروبلمی کریزی پسیکولوژیک و که ایدی ناپیون لی ما مثلا ما مستاك لكونرك او كري قلت دغو او زاروك يكون من دغو يعني بزمانه يا قد نابي قد اوناك اس چون من ديت زاروك انكفي قرب محلي دا تاخيدا دليزه چه زمان بره يعني چوا د پي چاش پي او پي يعني قصه من چيه يعني قالوا ام دكارن يعني لكولينا واتشتا بكن بيتر او پیوستیا به زمانی پرورده کردی به تشتی نوسا پیداگوژیک به لیکولینن به وی آوایی درخن هوله بکن مالا رایا گشتی گنگشه که لور زیده تر هایامه جه پروبلمک مزن یا که پیشیا پیشکتنا کسایتیا کردی ده یعنی
cenabete belki lekolina evkriye lekolin henin îro Kurd bi rastî bîguhelin du zimanên lê bi di zimanê de perwerde gava ku nabînî ya rastî ê ku tu dibî nîv zimanî dibî ne du zimanî nîv zimanî dibêjin ku eger her du ziman da tu wekhev perwerde nebî encam ne du ziman zanîne ne bilingüeliye nîv ziman zanî yani Tirkî jî tu kêm dizanî Kurdî jî kêm dizanî zanî yani ji her du gava ku ji vê xirabtir ji bo kesayetî pêşketina kesayetiyekê tiştekê din tune ye ku tu di ziman yani însan henî ku tenê di zimanekê de ev dikin ku dîsa kesayetiya xwe pêş dixin lê gava ku tu ji her du di zimana jî baş nizanîbî îro helê Kurda bi 0% ev e gelo em dikarin bi çawa yani tu çawa dibînî nav xelkê de ewkê de çawa wan problema bêtir bibe aktûel ku xelk bibînin ku neperwerdebûna bi Kurdî problema esasî ya şexsiyeta Kurd e. Bele. و سری ده بحثا لیکولینه که دیری که کرده بو از خوازم قلاوه بکیم یعنی ما نها لیکولینه به دیو باو زاروکان را کرده بو هبو 2019 آنده ما ده پرسیوان کرد ما گو هم زاروکی خوره اون زاروکی خوره چه زمانی داخل بین اون چاوا داخوین اون دیو باب خوره چاوا داخوین یعنی حوال بکارم بدنه اکرانجی و تشتک باکیشه یعنی کسین دبیجن کو یعنی دیو بابن سهوبین سال یعنی جن بیجن ینها کسین نها باب خو دیه خوره داخوین بجنه کو سده تنی نه دبیجم دیو بابن خوره ترکی داخلی yani yen nefşen me yani yen sersihe yen sehsuhu ben sali le dema debejin hun zaroke khore yen tane Türkiye daxilin yani yen nefşen me debejin hun zaroke khore çi daxilin bejin tane Türkiye sade debe çluyek yani دیوباب خوره کسین صده ین دیوباب خوره قط کی ناخوی نها ایرو زاره که خوره کردی داخوین یعنی هاو اوریجک مزن درکتیه هولی بله اونها و چیزی بینه چیک گلک بارکش شو چیک تراژدی یک مزنه چی یعنی هم yani yen kesin او yen نشین وین بریا خوره داخوین دیوباب خوره داخوین اون زاره که خوره داخوین نهاویجا ام وان کسان را دپرسین ام دبیجین دخوازین زارو که وان فعلی زمان کردی ببه به پرانین آنوان دیسا دبیجینه بله ام دخوازین یعنی اف مقاسا نابرا خوستک و پراتیک ده چوا بگیرتن یعنی هم دخوازه زارو که وا باخ به تنه یعنی زمان کردی و باخ به demek bu şekilde maddeden nişan zaroki خوره sade çilu yek kez kat Kurdi naxve yani Kurdistana Türkiye'de sade çilu yek deubavên nû ciwanên nû yên nû bîn deubav zarokên خوره Kurdi naxve yani efte çuwate Kurdi hingi çi kem dibe yani bu şeklek evrejek balkeşe eveca naha ev çawa nava ve civate de ye geç be ye beya haftin ye bela be ev kwestek yani jibli kwestek ev pratik çawa bela be işte ez dibinim ku be kampanyayan yani belki hassasiyet ekçe be li pratik dernek be hole çünkü yani zaman havcedari derdik be hole tane be niyetek baş teni bi xwesteka dewbaban yine çebe lazım e ku zimanê Kurdî yani hem aliyê siyaseta Kurdan ve hem aliyê devletê ve
به زمان بروکراسی زمان پروردهی یعنی درکبه اوله او باوریک درکبه اوله کو زمان کردی به پراتیک یک مزن به مشاندن یعنی بکت از ان هف پیوین آن دتشتام من دیدی از بخوازم خلا بکیم یعنی هدی نه اخفتنا زمان کردی دیسا وکی سال نوتیان گله کسین سال 2010 وان دمانده ناو کردی زاروکین خو کری دچن نفوس ناو زاروکی خو دگوهرن دکن زمان ناوین عربی و ناوین ترکی نخوازن زاروکین وان به ناسنامه به ناسینو جوانه به پروبلمه که اولهیه لازمه کو زمان کردی نورمالیزه ببه یعنی جه دور پچکرنا سیاستی ده درکه یعنی هم شکل کاموسال به آخاف دیتن هم جه کریمینالیزاسیون ده درکه یعنی اف هر دو تشنیم با هف از باور ناکیم کو دمک نزد اف خطره از زمان کردی جه خلاص ببه جه درکه بله رفشکو زمان کردی کتیه وی حالی yani sebebi bir statüye aviye, statütüneye o sebebi devleta Türkiye yani devleta Türk bir siyasi ideolojik jiboku zamanı Kurdi vaka zamanı kemi zamanı Türkiye vaka dubendiye ki hiyerarşik avakır vaka ku zamanı Türkiye zamanı jana moderne muasir medeniyetiye zamanı Kurdi ne jibo xandineye ne jibo kültüra şaravaniye levra zamanı Kurdi ilo ve işte bepirsiya gelo zeydetir zamanı Kurdi de kijan zümreyin sosyal ya civati da te xeberdan o de kijan varida kijan tişta da mirof bu Kurdi de peyve yani ev tiş gringe levra ev tiş timi gredai be revşa statüye zamanı Kurdi yani iro be statüye levra problema zamanı Kurdi problemeki siyasiye yani problema ku دوی سیاست مداخله بکه دوی رفرم سیاسی هبل سروی دوی پولیتیکای دولتی وره گوهرتن لجبو کو ویاجی وره کرن دوی کوملگه جواد دوی خودی لزمانی خود در که بیجه پروبلم منه از بیوی زمانی نکارم بجیم یعنی او که مادم او مسئله درسین هل بجارتی ما بحث کرد یعنی جبو کو ام عادل بن دوی ام بحثا لیستیکن لبر او پروژه استراتژیک یا دولتی دوی ام بحثابی جی بکن و رایا گشتیا کردی جی دوی درباره بیاده آگاهتر بکن زلال دوی واری دا زلال به یعنی گوا کو و درسی هل بجارتن دانین دیگل ویا سر جیانا حضرت محمد کرن دانین دوی کرد زاروکن خورا بگوتانا یا زمان کردی یا جیانا حضرتی کرد اویا براستی لیستیکه که فیلبازیه که استراتژیه که پر لسرهاتی بو فکراندن یعنی یا چاوا حتی وکا بیجی محله باز قسی یا چاوا زاروک خواه شاندیه زمان کردی نشاندیه درسا جیانا حضرتی محمد یعنی اوکی یا راستی مروف دبی ایزاه بکه پروبلما حضرت محمد جیانا حضرت محمد دناو کرده دا تنه کرد همو جیانا محمد هز مالا باوی خود دخینن دزانن پروبلمی که وانی توسا تنه لی پروبلمی وانی زمانی هیا اگر زاروکن کردی به کردی باش پرورده ببن زمانی جیانا حضرت محمد به باشتر به تی بگی اندوی بیا دویج کردارا وی رایا گشتیا کردارا واره گوتن برای چند سالا دماکو Cemil Çiçek Seroke Meclisa Türkiye bu çubu velateki Afrika he naberavan o Fethullah Gülen cemaat avan baş bu ev bu çubu mektebi van sınıfı ev ku la Afrika zarok bizmani Türkiye ferdi bun hat gotene ki lehember kurdak kur got ku zarokun Afriki
زمانی ترکی ji zarokên Kurd li Hekariyê baştir dipeyivin. Belê rast e. Bi rastî rast e. Ji ber ku ew zarokên Afrikî pêşî zimanê xwe fêr bûne, bi zimanê xwe perwerde bûne, lewra weka zimanê Tirkî bi zimanê duyem dixwînin û baştir dikarin ew bikin. Zimanê Kurdî zarokên li Hekarê bi zimanê xwe perwerde nabin, lewra jî lewra min got em du zimana dizanin lê rastî em nîv ziman dizanin. Yani ew ya ji bo kesayetiya ew girîng e. Loma yani bila lîstikên devletê wê hebin ji bo ku ew heq dide ji bo dinyayê re bêje waya min reform kir waya min ew heq daye lêz Kurd naxwazin bi zimanê Kurdî perwerde bin. Wê rojê de ew ka rojname ew televizyona Rûdawê de bi yekê bav kok Kurd peyvîn çêkirîbûn sernavê Kurda mêrik behs dike dibe em pêvistiya me bizim perwerde bi zimanê Kurdî tune ye dibe. Yani tê vê wateyê ku yani ji bo me pêvîstî tune ye, yani propagandekî wisa heye, devlet wisa dixwaze dibêje zarokên xwe çima hûn dişînin bi Kurdî fêr bibin, bila jiyana Hezretî Mihemed bizanin, bila bi îngilîzî bizanin, bila zimanê din bizanin. Divê em baş viya münaqeşe bikin û raya giştî Kurda da belav bikin. Heya Kurd zimanê xwe baş nizanîbin, em nikarin bi zimanê Tirka jî baş bizanin, em nikarin jiyanekî vê dinyayê jî baş tê vêgihîn. Ev ya astenge gava ku pêşiya tu perwerde bi zimanê Kurdî nabî, ev ya ji bo kesayetiya pêşketina kesayetiya te astengekî herî mezin. Ez jî dikarim tiştekê li ser zêde bikime û lîstikê yanî niha gelek deran piştî rewş xirab bû. Gelek deran kesin dema dixwazin zarokê xwe re Kurdî dersên Kurdî bidin bijartin. Ji wan re dibêjine dersa mamoste tune ye. Dema tayînên mamosteyan jî çêkin atamayên wan çênakin bêjin xwestek tune ye. Yani hem bêjin dema xwendevan dixwazin bêjin mamoste tune ye, dema mamoste dixwazin atamayên wan çêbe bêjin tu kesê jî dersên bijarte talep nekiriye ji bo wê em atama çênakin. Yani bi şeklek îsavcî tenê sê mamoste ew kiribo atama kiribo. Bele beriya wê sala berî yek mamoste bû. Ew jî hin bertek hatin nîşandan ew piçekê hejmara wê zêde kirin yani. Ew bi vê dixwazin weke bipîvin, weke pîvan nîşan bidin, weke encam nîşan bidin ku bayed xwestek talep tune. Yani demek dirêj bîra we yani ji bo zimanê Kurdî gotin qurs me vekirin lê talep çênebûn ji bo wê hatin girtin. Yani dixwazin ji bo vê jî tiştek wisa bêjin lê talep heye. Yani demek ki 195,000 zarokên Kurd bê kampanya yani çi kampanya nehatin kirin ve deme hatta HDP eğitim sen ji wê jî sekinin 195,000 zarokên Kurd zimanê Kurdî bijartin lê piştî wê dewama wê nehat yani çünkü raya giştî de hat başguhkirin siyaseta Kurd saziyên sivîlên Kurd yani şu bara mezin aslında ser saziya sivîla Kurd e peyvîra xwe neanîce ji bo wê xwestekê ma dîsta wek kevin nehat. Belê. Biraz giresun ve diyaloga akademik da ji îro şunda mesela zamanê Kurdî pirsaviya statûya zamanê Kurdî ew kampanya ku siyaseta Kurd û komelgeha sivîl ya Kurd ew dikinin dajon em perspektîvên wî hedefên wî
Armancı ve çava dikarin ya brasi bikin problema civaka Kürt ji îro şunda bi akademisyenên aliyên din ve problemi münakaşa bikin aliyê vî siyasî aliyê vî pedagojik aliyên vî bêjin hukukî aliyên vî ya navnetevî 4-5 aliyên vî sereke henin girîng henin ji bo ku ew kampanya herî hindik ji bo min bibe malê Kurda yani Kurd xwedî lê derkevin û Kurd hayawan jê çêbibe ku yani em bêjin ev ya problemeke kilîdî ye yani kilîdî ye ku sereke ye ji bo Kurda ji bo pêşeroja Kurda em ya bipeyvin tiştên ku wekê din li ser karûbarên rawestê û lêkolînên we û ji projeyên ve yên ku îro di aktûel di rojevê de hene dikarî çend tişna bibêjî û paşê eger pirs hêvîdarim hebin rejî dikarî bin wa pirsa pişre jî bînin serekranê em hineksî ser wan bisekin. Belê ez dikarim behsa ziman kir ez dixwazim li ser zimanê projeya me menha xebata menha dest pê kirî em niha li Diyarbekir bi taybetî me dest pê kir em dixwazin hemû Bakurê Kurdistanê wê bînin cih niha em nehşa ziman em çêdikin yani her bajarê Kurda dema li ser websiteyê dema bikevine ke me websiteyekê ava bikin piştî lêkolînekê ki jan bajarî Kurdî çiqas tê zanîn çiqas zarokan ve tê axaftin çiqas malbatê de tê axaftin çiqas kes zimanê zikmakî perwerdeyî dixwaze çiqas kes dixwaze zimanê Kurdî ve zimanê fermî em li ser vê nexşeyekê amade dikin niha bi tenê Diyarbekir van her du salên pêşiya me jî îşlex hemû Kurdistana Bakur de em vê nexşeyê derxînin holê a duyem em niha li ser jinên Kurd çawa me ser ciwanên Kurd me lêkolînek berfireh kiribe em dixwazîn li tenê bi taybetî li ser jinên Kurd lêkolînekê bikin me niha amedekariya vê kiriye em dest pê dikin demek nêzde em ji bo wê jî qadê debîn lêkolîniyê biqedê em lê binêrîn ka jinên Kurd çi difikirin çi dixwazin daxwazên wan çi ye têkiliya wa û netewê çi ye têkiliya wa û zewacê çi ye dîtina wayan rojevê çi ye em li ser wê dixwazin tiştekî bikin a sêyem jî niha tişta me dest pê kirî ew jî em dixwazin Kurdistana Bakur de an jî Tirkiyeyê hemû nava Kurdan de rastgerên teqabula rastgiriya Kurd çi ye yani ji bilî HDP rastgerên Kurd çi qatê nasîn yan jî rastgirî sax çi qas çawa tê dîtin yani ew pêşbîniya Kurdan li pêşberê wê çi ye nava HDP de çi qas rastgirî heye ji bo çi didinê an jî AK Parti, CHP, Wisa yan jî Deva Gelecek nava Kurdan de çi temsil dike yan jî KDP çi temsil dike yani Bakurê Kurdistanê de KDP çi temsil dike partiyên diyên muhafazakar partiyên wekî Partiya İnsan û Azadî wekî Partiya Azadî yan jî wekî Partiya Azadiya Kurdistan çawa xuya dike em lê van em li ser vê dixebitîne me wan encaman jî raya giştî re parve bikin Roş niha dema ku te tişta got çend pirs serê min de çêbûn yek ez dixwazim bizanim destê we de danê hene gelo aniha rêjeya prosenta zarokên ku dersên hilbijartî nav mekteban de hilbijartine hejmara wan çi ye prosenta wan çi ye destê me de tiştekê ye yani gerek wê ez datayê binêrime niha li ber destê me tune ye lê ez bawerim heye yani gerek ez datayê binêrime dîsa te behsa jina kir yani divî warî da helbesta jina da û mêra da çi ferq heye ferq heye yani ew lêkolîna
جوانên Kurdan de mekirî ciwanên Kurdan de keçên Kurd têkiliya û zimanê kêmtir e ciwanên Kurd zêdetir Kurdî daxivin. Çawa? Kêmtir e te got yani Belê. ev jî balkêş e ev jî paradoksik e. Ciwanên keçên Kurd vekî ez wê raz bikim ciwanên keçên Kurd yani ne jinên Kurd hemû yani yê navbera 17 salî û 3 salî de keçên Kurd li gorî ciwanên Kurdên yên Xurt zelam kêmtir Kurdî re têkiliya wa heye daxwazên wan jî kêmtir e aliyên siyasî ve jî zêdetir bi partiyên em bêjine wekî Ax Partiyê re têkiliya wan xurttir e. Mesela ez numuneyekê bêjim dema em dipirsîn herî serokê hûn diacibînin kî ye nava civanên Kurd yên Xurt de yên zelam de yên Kurd de Tayyip Erdoğan sedê 18 ye lêbelê nava yên keçan de sedê 32 ye. Keçan ya jin jin nava jinan de sedê 32 ye Erdoğan diacibînin yani herî serokên siyasiyên diacibînin Erdoğan'e sedê 32 li nava Xurtên Kurd de yani yên Kurd de ev sedê 18 ye. Ew di vê barê de ez tiştekê weka çavdêriya xwe bibêjim dema ku ez diçûm dihatim bi taybetî 2014-15 da nav xelqê de gava min ew pirsa ew kiriye bi rastî min jî ewka min hebû ku jin gelekê bi ewkî parastinavan dikin îzah ew bû ku yani jin veka berpirsiyarê malê ya mitvaxê zêdetir mesele ser ji bo debara malê ewke bi taybetî feqîr û ewkan de xizana de ew karta kesk û ewka alîkarî bandorekê digotin li ser jina zêdetir dike nanim yani ew ya hê ew bandorek û ji ber vîya ye faktor ye lê wê gavê berê bi çend salan li ser vê faktorê dihat qîsekirin yani dihat axaftin. Vekî din di navbera Kurdên li Tirkiye û li Kurdên li Kurdistanê de di mesela perwerdeya ziman de gelo di rêjeyê de ferq heye? Yani rêjeyê de ferq heye belê. Karanînê de heye ji bilî wê xwestekê de jî heye yani nifşên berê yên jin li gor zelaman zêdetir Kurdî re têkildar bûn pêtir daxiviyan yani kêmtir tirkî zaniyan lêbelê niha keçên Kurd Xurtên keçên Kurd kêmtir xeber didin bi hem ev jî li ser hemû civaka Kurdî tesîrekê çêdike yani mesela me gavadî daneyekê nêvî wedît yani kesên niha zarokê xwe re tenê Kurdî daxivin Tirkî daxivin biye sedê 41 ez bawerim ku ev rêjaya hûlê zêde bîyî wisa zêde bûyî bi rasterast keçên Kurd re jî girêda ye yani têkiliya wan û Kurdî re girêda ye. Belê kekîresun ez bawerim rêjî madem pirsnanîn ewkê bêtir belkî nêrîn henin ez jî li wir dinêrim pirs belkî hemûyan nîşan nade ba min lê ez dibînim nêrîn hene ew jî girîng in lê pirs neşaş bim weke pirs nabînim lê tabi şiroven e belê zêdetir şiroven e lê em dixwazê me bi siyasetê dest pê kir bi perwerdeya ziman bi pirsgirêka statuya zimanê Kurdî me
صحبت آخه گش کرد دخوازی ام پیوندی دو هر دویان به انجام کی خلاص بکن گلو چوا دبینی کرد دکارن به پارتین ترکیه مادم او قاس لسر رین کردا seçmeni Kurda ew qas şer heye ew şer hemûl serviyaye gelo Kurd bigihin vê rasyonalîteyê ku bi partiyên Tirka bê ferqiyeta îdeolojîk bê ferqiyeta nasname bikevin pazarlığê bibêjin kî heqê perwerdeyê bi zimanê Kurdî bide min ez ê rêyê xwe bidim wan کی کردیا من بکه آنی راگیهاندنا قدا قاموسال از رای خو بدمی کی ناو اردنگاری ناوین کردی ناوین اردنگاری کردی بگهرینه و انکون کردی وگرنه از رای خو بدوان کی کردی بکر رسمی یا منطقه هرم کردستان و اوکی ازری خو بدم گلو کرد و روزه که بگیم و راسیونالیته کو ادی سیاست و اوکا او شرکل سرویه و بالراسیونالتر بالگور برجوندی آخه به حساب او بکن لی نتری به پسیکولوژیک دو مغدوران ده دو اوکان ده بگرن یعنی گلو تو چاوا دبینی او مثلا پسیکولوژیا کردی یا اخلاقی دکاره خواه گوهزه به راسیونالیته یا بر پاسنا برجوندی کردایتی yani işte rast ne yapıyordu ki eğer siyaseta Kürt ya ana akım memcerede bejin hovaki muhalefete ki Türkiye bibine yani tene guhertina tek deslatdariyanla mücülbü ve ev mümkün huyana ki yani çünkü ev siyaset be çandu zamanı Kurdi zedetir ve be ideolojiye beşine yani ye xwestekin Kurda yeveki amurek siyasiye jixware bibîne yani ne armancekê bibîne wekî amûrekê bibîne ji bo wê tişta niha da xuya dike ew ez hêviyeke wisa nabînim yani ez tiştek wisa nabînim tiştek wisa berketî ez şîrove bikim nabînim lêbelê ji vaka Kurd zimanê Kurdî kiriye xwesteka yekem ku 2016 heya îro 2016 heya îro herçi qas rewşa siyasî xura bîbe jî em dîsa dibînin ku rewşa ser yani xebatên ser zimanên Kurdî kêm nebûne kovar derdikevin ciwanên Kurd li van tişta xwedî derdikevin ez bawerim ev xwedî derketina he belkî siyaseta Kurd biçekê bide guhertin siyaseta Kurd belê yani em ê bi vî avayî xilas bikin eger gotinên te dawî tin nebin eger tu dixwazî tiştekî din bêjî ser okê siyaseta şaşîtî xeletî ser ziman û kultura Kurdî kiriye lê îro divê em ji bîr nekin jî ew kampanya dîsa ji aliyê siyaseta Kurd hatiye destpêkirin ji ber ku şaşîtî kirine em ê rûnin tenê ya rexne bikin û bêjin waya dîsa we hûn dixwazin zimanê Kurdî ji xwe re bikar bînin wê ji xwe re dikin enstrûment hûn di vê meseleyê de nesamîne hûn şov dikin bi gelek rexneyên wisa jî ew hene ev ya jî ne tu ewke ne tu helbesteke nasyonal nîne yani kêm zêde
çıkaz direnci be gaveki green hati avetin dve komelgeha Kurd bi her avi ji aliye her kibe dve mirov pişkiriya vî bide ya via problema hebuna Kurdaye peşeroja me girêdayî peşeroja me ew problema her Kurdiye ne tenê siyaset problema siyaseta Kurd e ji vê de encama via de êku qazanç bike Kurdin qazanç bike Kurdin êku rayê xwe didin AKP'yê rayê xwe didin ew kê heta ew tacirên ku bi dewleta Tirkiyan ew bürokrasiya ku dewleta Tirkiyan Kurd statüya zimanê Kurdî çi qas bi prestîj be çi qas bilind be çi qas bin garantiya zakona da destûra de be nasnameya Kurd insanê Kurd ew qas به سرفراز به او قصبه شخوا به باور به شخوا به راضی به شمندیا ویجی او قصبه پیش بکوه کیسایتی وی هر او قصبه پیش بکوه ایرو دوی هر کرد دوی آلیکاریا و کمپانیای بکه دبه کو هن کس یا بجنه یا آرمانجن گلک ایدئالیستن دولت ترکونا نسناکن دولت ترک و تشتی وساناکه او اطرافا بیاناکه اوناکه لبر یا گرینکه و کو ام قبول بکن ام وک ملت ام وک کوملگه ام وک گل ویا بری هر چی قبول بکن بجن کو زمان کردی براستی هبونامه ام به ویا نکارن بکن او واره یعنی او لبر دوی از ویا او dikim yani Armanca kampanyaya heye hedefin vi hene u prensibin vi hene ki Armanca davin yaku biber resmi fermi ev ki yani ve zamanı devleti zamanı yani resmi biber perverde belki yekser em nikarın ve Armanca davi ev bakın le hedefin vi ev ku bilmeyen her realist ev ku beri her tişti bebe mali civata Kurd mali civaka Kurd bele min çavaku got em serve meseleyi he gelek ariyen vi em binirxinin u evkin kekirasun az gelek spasiyata dikim spasiya havale rehaji jibaren ceraci spasiyaj gibi bişinin az her daim amade me ku dema ku tiştin ve nu jibo gotini hebben hun be ku ev bikin jimel bigerin az tenbaha jibo min çawa dispeke da min go karubarin kesin kul lissahayna lissaha qada ciwaki dana gringin jiber ku bir cara raya gişti u rojava kurdi ne bi rojava sahi hakiki ya milleti ma problemin siyasi, rojavin ideolojik denevkirin ev saziyên kuraya giştî dipêvîn ew kesin ew dikarin bibin berdevkê ve rojevê lewra nêrîna ve encamê ve lêkolîna ve giringin û herebin ez her daim piştgiriya ve bikim û gelek spasiya ve dikim û ser navê çapel medyajî her hebin gelek spasiya û binêrên wê heyabê saeta davîn direng bimeranin û gelek spasiya temaşevanan gelek spasiya hevalên ji rejiyê bikim em me dest pê kir me dest pê kir piştî çend meha piçek nedi ew de me lê hêdî em ê baştir bikin spas şev baş.